روسیا راگهاند کو اگر هەیە di meha bê de welatên girintor ji bo Sûriyê bicivin û biryare Pirsa Komîteya Destûrî di wê civînê de were gengeşekirin. Nûnerê Rusyayê herdem di neteweniya girtî de Gêndayên Gatîlov ji bo ajansa Sputnik ya Rûsî ragihand ku hevdîtina welatên girintor ji bo rawestandina şer li Sûriyê û gengeşekirina avakirina Komîteya Destûrî ya Sûrî dibe ku di naverasta meha bê de were li darxistin. Gatîlov her wiha got li hevkirina navbera her sê aliyên asîtana û şandeyên navdewletî ji bo Sûriyê Stîvan de Mistura ji bo hevdîtinên nû berdewam in. Di hevdîtina meha bê de wê welatên girintor û rejîm û opozisyona Sûrî her wiha aliyên çavdêr amade bin li gorî axaftina Gatîlov. Civînên vê carî yên welatên girintor piştî wê yekê tê ku rejîma Sûrî derbasî Dereyê bûye û Rûsya li gel grûpên çekdar yên li Dereyê li ser derketina wan grûpan li hev kirine û dergehê Nesîb yê Sinûrî bi Urdunê re ketiye destê rejîmê de. Her wiha piştî wê yekê tê ku navçeya Efrîna Rojavayê Kurdistanê jî ketiye bin kontrola grûpên çekdar bi serpiriştiya Tirkiyê. û li gorî çavdêran ku qonaxa bê ji li hevkirina welatên girintor ango Rûsya, Tirkiye û Îran wê ji bo Idlibê be û egera rûdana şerekî giran li wê navçe û derbederbûna bi sed hezaran welatîn sivîl heye.